Zinar Şîno ji yekemîn roja bûyera kuştina sê kesan ve li Almanya li bajarê Zolingenê wê bûyerê dişopîne, gav bi gav bûyer şopand heta ku rawêjkarê Almanya Olaf Schulz gihîşte cihê bûyerê li Zolingen. Zinar hem nerîna şahidan standiye hem jî daxuyaniyek ji wezîrê navxwe yê NRW stand. Polîsên Almanya hemû hûrgiliyên êrişkar, qatil û êrişa 23 yê vê mehê li bajarê Zolingen eşkere kirin. Navê wî kesê ku êriş kiriye, qatil, kujer Îsa Hesen e, 26 salî ye, xelkê Dêrezora Sûrî ye û niha li cem polîsan girtiye. Dema ku ahenga salvegera damezrandina Zolingen bi rê ve diçû, wî kesî bi kêrê êrişî xelkê kiribû, sê kes kuştibûn, heşt kes birîndar kiribûn. DAIŞ'ê pişt re got, ew kesê ku êriş kiriye endamê wan e. Di derbarê wê êrişê de hûn Her tiştî hûn ê di vê vîtiya Zinar Şîno de bibînin. Lê berî ku ji bîr bikim Zolingen berî niha jî gelek bûyerên vî awahî lê çêbûbûn. Ev kesê kujerê Zolingenê vê dawiyê jî ku sê kes kuştine sala 2022 çûye Almanya serî li mafê penaberiyê dabû. Avahiyê kempeke koçberan e li bajarê Zülingen. Di odeyeke evê kempê de Îsa Hesen hêrişkarê şeva eynî li ser şembiya derbasbûyî ku di encam de sê kes dane ber kêran û kuştin û heştên din jî birîndar kirin, akincî bû. Hewl didim hinek koçberên di kempê de nîştecih in bibînim. Digihime cem Huwarî, xelkê Cezayîr e û sîmayên wî nêzîkî yên hêrişkarî ne û polîsan guman dikir ew Îsa El Hesen be. بالغلط انا كنت معدي من هون وصلت على راس الشارع وقت الاقتحام يعني كنت Ez bi şaşî li vir derbas dibûm û gihiştime serê kolanê. Wê demê êrişî min kirin. Di demekî şaş de û ez li cihekî şaş de bûm. Yekser kesekî bejinbilind her du destê min kelepçe kirin. Li vir li gel hejmarek ciwanên din de em destbeser kirin. Polîsan berê tifenga xwe daye min, ez gelek tirsiyam. Min dît ku ez têk çûme û gelekî fişarekî derûnî li ser min heye. Min hewl da ku ji wan re bêjim ez gelek ditirsim. Bila guleyek ji demançeya we dernekeve. Hemû çîrok bi şaştî kuştina xelkê wek fîlmekî sînemayî dihate ber çavê min. Ji aliyê din medyayan wêne digirtin. Piştre ez temaşa dikim ku dibînim çend kesên din yên ku ser û çavê xwe nixumandine hebûne ku ez birime aliyên din. Wan jî bi demançeyan hewar dikir. Min jî yek ji wan re gotiye ku ev kilîla odeya min e. Kerem ke here û pişkinînê bike. Ka bizane ez bikujim an na. Bi du polîsan çûne nava odeya min de pasporta min derxistin û dîtin ku ez hevwelatiyê Cezayîrî me. Yekser gotin ew kese ne kesê daxwaz kiriye. Mizgefteke misilmanan li nêzîkî kempê bi kêmtir ji 500 metran dûr e. Guman dihête kirin hatinûçûna wê derê kiribe. Lê îdareya mizgeftê wê çendê red diket û naxwazin ji bo medyayê li ser bûyerê bipeyivin. Îsa Hesenê 26 salî yê xelkê Dêrezorê berî ku kêra xwe bidete stûyê ahengêrên bajarê Zülingen bi çend kêlîkên kêm vîdeoyekê tomar diketin bi telefona xwe û bangê li hevbîrên xwe diketin ku daxwaza serkeftinê bo bikin di navbera du kevanan de. Banê evê pirê û herwesa ev her du tabloyên li jor li vê derê di wê parçe vîdeoyê de bi zelalî diyar in. Ev e ew parçe vîdeoya ya ku DAIŞ belav kirî û Îsa Hesen behsê hêrişa xwe dike. Parçeya dawiyê ya bi şevê hatiye girtin piştî dûvçûneke hûr ya tîmê Rûdaw piştrast dibîtin ku heman cih e û kêmtir ji 300 metran ji cihê hêrişê dûr e. Hevxemiya li gel qurbaniyan aliyekê din yê nerazîbûnê û mehkûmkirina hêrişê ye. Malbatên Kurd yê li evî bajarî bi zarokên xwe ve hevsoziyê li gel kesûkarên bajêrê Zolingen diînin ziman. Ev tiştê giyanê vî însanî kir em didî wî ne. E û meselen dibê Sûrî em pê aciz dibin bes em jî pê dêşin yanî. Û em însan in Kurd in. Erê ji bo hemiya xera dibe. Meselen ana vî tişt kirî meselen lacê pê gişt te'de li wan dibin. Em vî tiştî naxwazin. Tehde li me jî tê. Zarokê me jî hene. Em çê dikin wextayê bixwazin çê dikin ev ji xort. Diçime komeleyeke Kurdên Rojava û ji wan dipirsim ew li ser bûyerê çi dikin û çi dibêjin. Wê ew bandor li ser hemû miletê ku li Sûrî dijîn wê hebê. Bes ême ke Kurd û ke komela Kurdê li Zolîngin em gelek muhawele dikin û em vê sûretî sûretekî xweşik em bigihîne hikûmeta Alman. Em yanî em em tiştekî baş ji war bigihînin û em ke Kurd em ne bi vê terorê re ne. Em şermezar dikin va tişte. Ji Wezîrê Navxwe yê Herêma Nordrhein-Westfalen dipirsim, derencamên evê bûyerê dê çi bin li ser siyaseta koçberî û ew Dema ku navçeya Parasî li Sûriyê hebe divê derfeta wê yekê jî hebe ku tîportkirin were cîbicîkirin. Ew yek jî bo wan kesan e ku li vir tawanan dikin. Wê demê ez ê bi zelalî bibînim kesê ku li vir tawanan dikin divê çawa be. Her çende Îsa Hesen li jêr kontrola polîsan de ye û bi tuhmeta kuştin û endametiya daiş di zîndana lêkolînan de ye, lê hêşta li Zolingen polîs bi çirî û li pey şûnwarên hêrişa êvara 23 Tebaxê digerin. Her çend sê roj derbas bûyne û birînên qurbaniya jî hîn sar nebûyne, lê karvedanên evê êrişê ya êvara roja Îniyê li pêşiya evê steycê hatiye encamdan berfireh û mezin in. Diyar e jî bi roj û heftî û mehan jî derencamên wê bi dawî nahên û di paşerojê jî de dê li ser civak û yasayên evî welatî derencamên wê bi bandorên mezin diyar bibin. Zinaşîn û Rûdaw, Solingen, Elmanya.